Çi xweş bû wê demê. Çi xweş bû wê demê. Eylûl bû dema tevdira arvanê salê. Qîzik filîrt dibûn bê stêwkan û hîvê. Xwestek ew bû ku her kes bigê mirazê xwe. Zarokan dilîstin bi hîv lotik û çav qurçonek û çirê. Dayikan hişmetkar dikir tamaşekin wê bastîbalê. Şopdaran Şopdaran qadiz dişopandin wê şevê. Kobaniya min şîn û şepalê, bajarê kulîlk û çem û biharê. Kobaniya min şîn û şepalê. Bajarê kulîlk û çem û biharê çi qewimî ku qamet rabû kak û çongê li gund û kolana û qada jinê. Pir caran em talan û wêran û sirgûn bûn bi destpêka dîrokê. Pir caran em talan û wêran û sirgûn bûn bi destpêka dîrokê. Pir caran kelm pûç bû li ser lêvê Ferat û Diclayê. Rehê me hat hilkişandin ji tamarê axê. Dergûş di qundaxa xwe de serxweş û balmîş bû ji mîtinê dîlokê dayê. Ezman hat roxandin ji şermê, kevirê goristanan şerpeze bûn xwe berdan qelşê erdê. Ku li kulek nesekinî wê rojê, bûn xezalê ji ber nîçirvanan birivê. Yan berxê ser kozê ji ber gurê te bi xûn dirivê. Ma Kobanê çi kir? Ma Kobanê çi kiribû? Tevî Şêx Sirûcî û Şêx Xidir û Xa Mamed û Qereberkelê Kal bi gopalê dijwariyê û yoxsiliyê dibeziyan. Bê ku xatir bixwazin ji kevirê goristanan. Dibê qey Eylûl xwinî bûbû xwe avîte siya cotmehê. Tosin û nêrgiz di doşega dilê me de cilmisîn ji tirsê. Kobaniya min tu bûyî kevoka li cade û nav çadiran. Tim û tim dijiyayî bi tirs û sam. Helbestvanan bi qehremanî bîranînê te berhimêz kirin tevî çîrokê anê. Kal û pîr û bapîr koçberî kovar û tabloyê pêşengehan bûn li ser sîngê Kurdistanê. Bi rengê qirço mirçoyî û kewkirî tevî buxçeya xewnan û keser û hesretan derbasî serxetê bûn. Bi dilê şewitî û çavê ji rûyê xwe qetiyayî. Ku jana birîna kûr xwe avîte koka dilê her mirovî wê rojê. Erd û ezman der bi der bû, dinya sere bine hev bû, Kobanî li hev şaş û paş bû wê rojê. Ji qîlên devê dêwên hovane dilopê xwîna me ji tirsê digiriya. Ava gewr û reş ji çavê helbestê bêgune dibariyan. Ro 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 bi porê qevircixî ve dibeziya. Nizam ji fediyan bû lê ew jî ji ronahiya xwe tirsiya. Wê rojê nivişta. Bêbextiyê tê xistin qirka mirovatiyê û daliqandin li ser mila miştenûrê bi dara qismetê û mirazan da. Cîhan bi tevahî neçar û matmayî ma wê rojê ku para me Kurdan her dem qîrîn û hawar bê, wêran û talan bê, kuştin û tofan bê, ba û bahoz û telîzok bê, telîzok bi me re bi heval bê. Ba û bahoz û telîzok bi me re heval bê. Ma çi bela ji can re hatibû ku xwe bavêje paş domseka. Qey wê rojeke ber xwe bihile, xuya bibe qirêca rûyê neyaran ku veşartî bi sedsalan. Em ê vegerin dexl û zevî û rezan. A pê were kaniya Mişidê û kaniya Kurdan, qerafe û aşê li ser avê berhem bên li mêrga Şêranê, kulî bibişkivin li qeraxê Xaçikan û rûyê gundan. Ma ne bes e di şirmax û dişintî bibinî? Ma gunê me çi ye hey neyarê bawî ku sirgunî xweş li bejna me tê? Em ê kîngî li xwe bigerine û li derê yara xwe vegerine berî ku li me peyda bê sorik û xurî? Berî li me peyda bê sorik û xurî, derdê pê binal û nemirî. Ma hûn nabînin Filîstokê zarokan di bin simê keran de diqîrîn û dipelixîn. Dar bê pecal radikevine li kêleka kabloyê bê dîwar û bê derî. Rêberno, sikirterno, axeno, begno, cinawirno. Çend dayikan di rê de zarokê xwe avîtin. Çend zarokan şop li vegera welat winda kirin. Çend bavan hêsirê xwe di bin simêlan de dadqultandin. Çend dil ji kulan bar bûn. Çend cîger şewitiyan bi keserê du hevalan. Çend xewn bi agirê tenamberiyê şewitiyan. Çend hêviyên çend hêviyan pişta xwe dan bayê kur û giriyan. Çend kal û bapîr jiyana xwe bê dawî anîn bi hizringê qimyayî. Çend kal û bapîran jiyana xwe bi dawî anîn bi hizringê qimyayî. Ma qey rûyê we ji benîşt û qetran û qîrê wekî hespê zexelî qantirî tim bingirî, ji kelê xwe re eftar û gurêxî. Li dû we em rezîl û riswa, em rezîl û riswa. Erê gelo çiyayê rastî çiya ne tê lê qebheta ku tu bi mirovatiyê bikî û gunê bê şerm rûyê keviran diçirîne. Ew guneyê bê şerm rûyê keviran diçirîne. Bes e digerê ne ku kole tê de hûn bûn ajinber û qeşmer, dest dirêj û teşxelçî. Fe'nê we qeliştîn wekî sîxur. Ma hûn nabînin bi histekê dûre pozê xwe ku em di welatê xwe de bûne koçber. Wekî qereçiyan digerin der bi der, nema kes ji we qebûl bike. Hey rêveberê sextekar! Nacibin ti carî li hev, nakin qirîn bi tev, dibên qey nas nakine hev. Bi vê qoşê, bi vê qoşê we em hîştin du serdema pêxember, we em hîştin du serdema pêxember. Erê riya rastiyê teng û dirêj û dijwar e, heps û zindan û êş e, pûk û sar û qizilme ye, qurşîn û barût û şaçme ye, evîn û şer û ceng e, hey gelê welat windayî ê ku dest min diqede. Bişewitînin vê helbeste, bistirêm bi rondikê çavê dayikan, henekim destê bûk û zêve şeva cejnê, belkî bibe çirûzî yan ronahî ku ferman li me dubare nebe. 40 Kobanê, 40 Helebçe, 40 Şengalê, qey min soz da ku şeva qederê, qey min soz da ku di şeva qederê de vegerim bi Kobanê re bilîzim babûrtana serkeftinê û bi agirê Nêrûzê bixemilînim ala rometê, belkî bilbil û beytik vegerin hêlûnê, pênos vegerin kaxetê. Çi xweş e welatê serbixwe û dîlana serkeftinê. Çi xweş e welatê serbixwe û dîlana serkeftinê wekî dibêjin şêr û lepê xwe, şêr û lepê xwe. Spas. Fikrê min vê.